Dem baş. Carna meriv dixwaze tiştek bibe. Tenê tiştek. Çê yan jî xerab nexeme. Bes tenê bila bibe. Lê mixabin nabe. Nabe ji ber ku em tenê bi daxwazê dimînin. Tiştekî nakin. Yanî bo ku ew tiştê ku em dixwazin pêk were kedê nadin yan jî kar nakin. Ji ber vê pêk nayê. Bi pêknehatinê jî namîne ew rewşê girantir dike. Dema hûn tiştekî bixwazin pêk neyê bo we bêzariyek rû dide yan jî bêhêvîtiyek meriva re çêdibe yan jî serî dide. Ev esasekî jiyanê ye. Ev kêm zêde bo hemû kesî derbasdar e lê em zêde zêde vê ya dijîn. Ji ber ku ya ku em dijîn li me zor tê. Ya ku em dijîn me heq nekiriye. Ya ku em dijîn me diêşîne. Loma ye ku em xelkê bêtir vê ya dixwazin. Dixwazin tiştek bibe. Bêguman yê ku naxwazin tiştek bibe jî hene. Ew kesê bextewar in. Yê bextewar naxwazin tiştek bibe. Tew ew dixwazin tiştek nebe. Ditirsin tiştek bibe. Ditirsin tiştek bibe ku ew bextewariya, ew rewşa heyî ji holê rabibe. Rastiyeke vî awayî heye. Belê çima em wisa dixwazin? Ji ber ku em xemgîn in. Jiyan ne li gor dilê me ye. Gor dilê me naherike. Daxwazê dilê me pêk nayênî. Ya heyî me diêşîne. Ber vê em dixwazin tiştek bibe. Îja ev me re çi çi tîne yan jî di me de çi çêdike? Dema vî awayî dibe îja em bo wê tiştekî nakin û pêş nakeve rewş bo me girantir dibe. Vê carê em çi dikin? Em dest gilî gazina dikin. Merivê xemgîn ê gilî gazina bikin yan jî em wiha bêjin, meriv dema bextewar ve qala nas û dostê xwe dike, dema xemgîn be jî qala dijminê xwe dike. Ew nêzîkatî, ew yan jî ew ayê jiyanê, ew felsefe yê bextewar hê bextewartir dike û yê xemgîn jî yê ji jiyana heyî bêpar mane jî bêtir xemgîn dike. Çima wisa ne? Tu wexta qala wan meriva bikî ku tu jê hez nakî, hê rewşê tê girantir bikî. Çi hincet nîşan bidî, çi jî weke nerazîbûn qala wan bikî, rewşê bo te girantir bibe. Lê dema tu qala nas, dost û hezkiriyê xwe bikî, ew ê te hê bextewartir bike. Ji xwe eva tiştek wisa ne. Tu bextewarî ji xwe parve bikî mezin dibe, xemgînî jî parve bikî giran dibe. Yan jî ewa bextewarî sivik dike, te sivik dike, barê te sivik dike, jiyana te sivik dike. Tir dike, astengî pêşiya te holê re dike, xwe baweriyekê bi te re tîne, pêşiya te vedibe tu bêtir jiyanê diherikî diçî. Wexta xemgînî bibe jî tu xemgîniyê tim qala xemgînî bikî, xemgîn bibê ew ê te hê xemgîntir bike. Bo ku meriv bikaribe ji vir derê divê dema te tişta xwest nerazîbûnek hebe, te tişta xwest bo wî tiştekî bikî. Piçûk mezin nexeme, tiştekî bikî. Lê mixabin em vêya zêde nakin, sedemê vê cur be cur hene. Zêde xwe bawer nakin yek jî bawer nakin tiştek bibe, biguhere. Reşbîniyek me da rû daye, reşbîniyeke wisa ye, reşbîniyeke ku yeke hêvî şiker, yeke hêviyê meriva bişkêne, nehêle meriv dest bavêje karekî bike. Em niha hinekî vê rewşê dijîn. Bo gelek kesa ku gelek welata rastiyeke vî awayî heye. Rewş ne gor dilê merivan e. Jixwe jiyan jî ev e hinekî, meriv divê hinekî vê jî bibîne. Lewra jiyan tenê ji wan tişta pêk nayê ku kêfa me pê re tê yan jî em jê hez dikin yan jî rehetiyekê me re çêdikin. Bi qasî vana kêmanî bi qasî va vana jiyan ji wan tişta pêk tê ku kêfa me pê re nayê yan jî pêşiya me asteng in yan jî me diêşînin. Rastiyeke jiyanê vî awayî hebe. Hûn kî alî ve lê dinêrin, hûn çawa lê dinêrin, hûn çawa nêzîk dibin yan jî çawa digine dest felsefa we, nêrîna jiyanê, bergenêrîna we çi ye? Eva girîng e. Hûn kî alî ve lê binêrin hûn wê bivînin. Yan jî meriv çawa lê dinêre wê divîne. Bêguman meriv dikare tiştê biçûk ve jî bextewar bibe. Yan jî derfetê herî zor de nava bêderfetiyekê de jî bextewar bibe yan jî hevesa jiyanê xwe re çêke. Eva pêkan in, eva divin. Ji xwe ev nebin meriv nikare bijî. Ji aliyê din ve ji meriv wexta lê binêre me eva ji xwe heye kesa de heye bi rexmê wê ya dijîn yanî bi rexmê wê ya zorî, zehmetî, bêderfetî dîsa dijî. Jiyana xwe domînin. Ayê me jî hebe ke me eva ser xistiye ji xwe. Divê em xwe bawer bin, em yek bikaribin nava van derfeta de bijîn, li her derfetê bijîn, bikaribin vê hê berbelavtir bikin, yê dira ji parve bikin. Tenê têgihîştina me, têgihîştina me divê xurt ve hayê me ji vê yekê hebe ku jiyan tiştekî haye. Lê mixabin ev ji rastiyeke serdema me de jiyanê bo me giranî bo me tevan piçekî reng avêtiye. Ez bo xwe bêjim ya min wisa divînim nizanim. Carna tê aqilê min ez bipirsim ez bêjim bi ka kerema xwe yek ji we ji min re bêje gelo rengê jiyanê çawa ye. Lewre ya min ya cem min reng avêtiye. Ez navînim yanî ew jiyana ku berê me hevesdarî xwe pê ve berdida bo wê hinekî kar dikir, bo wê ked dida, bo wê fedakarî dikir îro zêde li holê nîne, diyar nîne, naxweyê. Lê dîsa jî didome. Ev jî rastiyeke jiyanê ye. Ber wê divê meriv bêhêvî nebe. Meriv bêmal dibe, bêderfet dibe lê bêhêvî nabe. Hêviyê tim xwe re heval kin, hûn ê bibînin jiyanê rojekê ya ku heq we heq kiriye jî bîne pêşiya we yan jî divê li belê divê hûn bo wê jî kedê bidin. Dem baş.